پشتی بداویکردنا هەڵبژارتنên jin û ciwanan û hemû amadekariyan, Kongreya Siyemîniya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê îro vê sibehê li bajarê Qamişlo bi amadebûna nêzîkî 206 kesî dest pê kir û dibe ku ew kongir sê rojan berdewam bike. Nûçegehanê Arkê li bajarê Qamişlo ragihand ku Kongrê Siyemîniya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê îro vê sibehê li hola kongreyan ya Partiya Pêşveroya Demokrata Kurd li Sûriyê li bajarê Qamişlo bi amadebûna nêzîkî 206 kesî ku nûneretiya her sê devên Rojavayê Kurdistanê dikin dest pê kir. Kongreyê bi rawestandina xuleyekê bêdeng û li gel Siroda Netewî ya gelê Kurd Eyreqîb dest pê kir. Piştre gotinek ji aliyê cêgirê Serokê Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê Nehmed Daûd ve hat pêşkêşkirin û tê de pêşwaziya amadebûyan hate kirin. Em hêvî dikin em giş wê mesuliyetê tasarruf bikin. îro çavê milletê me li me yê, çavê dostê me li me yê, em hêvî dikin wê ev kongir bibin muhatafekî û hûn di tarîxa milletê me de Her wiha Serokê Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê jî Tahir Sivûk axaftinek bi zimanê Erebî pêşkêş kir û tê de li ser rewşa siyasî ya Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê û her wiha pêkhateya encûmenê hate rawestandin. Nûçegehanê Arkê li bajarê Qamişlo her wiha ragihand ku cadeya Kongreyê ji aliyê esayîşa PYD ve hatiye kontrol kirin û ewlehiya deverê diparêzin. Biryar bû beriya zêdetirî 2 salan ve ev kongreye bihata li darxistin lê çendîn car û ji ber sedemên cuda dihate paşxistin. Even